Tevgera Ciwanên Kurd bi projeyek alîkariyê nû radibe. Projeya kampanya Bizîşkên di Xizmeta Mirovahiyê de ku di vê kampanyayê 26 bizîşk alîkar bûn û şêweyê alîkariyê di vê kampanyayê de ku xizmeta nexweşên pêwîst bike an ku malbatên hejar û belengaz. Kertên belavkirin li ser van xêzana da ku bizîşk wan nas bikin û destgêriya nexweşiyê ji wan nestîne. Em wek Tevgera Ciwanê Kurd nerînek li cema ku alîkariya milet pişt hala nexweşiyê wa nav milet me dî û îmkaniyatê wan î zeîf ginika niha li cem textor a. Me hejmarek textor dîtin nêzîka 26 textor a tevî mexabir û eşaa. Me ew dîtin me got no hala kuro di nav milet de heye û kes nema jê tê har li cem textor a û muayena hezar wereqe bige îmkanî hebûn karibin alîkariya van textor van nexweşa bikin. Bi rastî pirê va textorê me xwe dan berê nêzîka 26 textor a. Bîtaqatên sifilqîmê û ê mecanî. Me çêkirin bi navê kampanya Bizîşkên di Xizmeta Mirovahiyê de. Alîkariya kesên feqîr, kesên îmkaniyatê wan tune bin. Ev halatê nexweşiyek neşir bûn, yanî gelek hale me dîtin anek gelek jê tên cem me, piştre gidirin cem dextor îmkaniyatê wan tune yek dermanê xwe bikerin. Em wek endamê tevger em ji cem xwe ji war dikerin wan dermana. Bê alîkariya ti kesî û bê alîkariya ti eyê munezeme hetanî ane. Ez xwe ez hatim ez nexweş bûm ez hatim bîtaqe min bir û heta keçika min jî fetrakê nexweş hak bû û min hat bîtaqe bir yanî himla wana gelkî baş û gelkî musaede û heta dektorê gem dirin cem wana jî gelkî istiqbala mero dikin gelkî qîmetê mero digirin. Û mala wan ava ava ji me texsîr textor jî texsîr nekir û wan jî texsîr nekir saeta wan xweş het û cî û mala wan ava Xwedê ji wan razî bê. Kampanya bizîşkan gihişte astekî ku alîkariya pêşkêşî kesên nexweş bikin û ji dervî welat wan rehet bikin. Mîna Vayjîn qîza 16 salî ku nexweşiya wê gelek giran e û bizîşkên Qamişlo nikarin tiştekî di derbarê nexweşiya wê de bikin. Ew jî ême bi rastî em gelekî ji nexweşiya xwe adis bûn. Wexta ku hîca bi her her bi min zêde dibû destê min û nigê min nema gelekî dişixulîn. Hîca ez çûm ba giş doktora teqrîben yanî doktorê ê ê li vê de ez çûm ba wana ji min re yanî fayda tune bûn ti fayde tune bû ji wana. Hîca hemla kat ba me hemlet etiba e. Hatin ba me û wê alîm bikin û ez gelkî wa çekirîm teban wê em derxînin xaric wê mûrê min li wir wê bimeşînin. Destgêriya nexweşiyê li deverê gihiştiye hezar leyrî Sûrî û bizîşkên ku di vê kampanyê de kar dikin li ser vê yekê nerînên xwe anîn ziman. Gelekî şerpeze bûye ev şe'b gelekî feqîr a yanî gelek feqîr li vî vî li vî warî anka ê gomanê yanî ê ku nikarin derkevin jî û ê gomanê jî gelek feqîr in. Fe ev tişta ku em pê re dibin yanî wacibkî însanî ye û gelekî qincî ye. Namê de ev karekî pir giring e û baş e ji bo alîkariyê bi va kesan re me bikin û heger em li vî karî ji wan nekin kesekî di tune alîkariyê wan re bike û û narê namê de heger ragihandin ser vî tiştî bisekin ya wê gelek dixtorê dijî bixwestana alîkariyê bikin. Projeya bizîşkên di xizmeta mirovahiyê de hîn berdewam e ji bo alîkariya nexweşên pêwîst û tavêga vê alîkariyê bi zêdetirî 300 nexweşî re hatiye bikaranîn. Candar Şernexî Bernama Ar, Qamişlo.